Ji pîzekarê Kurd ji bo kesên ku ji bahoza Michael zarar dîtine kampanya alîkariyê. Hakka Akdeniz çempiyonê dinyayê pîzayê ye. Dema wek mirovekî bêxanî li kolanên New Yorkê dima li pişta bisaya kara pîzayê jiyana wî guherî. Ew niha li New Yorkê xwediya reza xwarîngeha çempiyon pîzayê ye. Akdeniz di aynê demê de yek jî stêrka medyaya civakî ye. Milyonan kes wê dişopîne. Her peyameke wî di medyaya civakî de ji hêla gelek mirovan wê tê şopandin. Vîdeoya wî ya dawîn Burger Pizza di Instagramê de ji hêla 11 milyon kesa wê hate temaşekirin. Burger Pizza ku cara ewil wê çêkiriye 24 kilogram e û tê de jî goştê Kobeya Japonî bigire her tişt heye. Hemû jî berhemên taybetin. Li gor ku ew dibêje maliyeta wî jî $500 zêdetir e û bihaya firotina wî jî $2000 e. Burger Pizza 24-25 kiloye. Em 5 qat dikin serhe. Jevkere çetkin North Carolina hani hurricane şey bu ya hafta beri من ortağı خور ما بهفر خبرده ما قام تشكي أو بكن يعني فكيكة خوشة قلت تديني ممكنية قلت يعني أو كي بستين يعني $10,000 بيتزا ما قلت أنا أم شيء بكن ملات أي بستينن قلت شو بستينن مقام بيتزا كما زين شيء بكن إيش دخل بفينه كجبو يعني هني أما جمع تشكي خوش بقى ويخلق بستينن ما شيء كان فيجانسكي أو دونا بير رجات دشامي هلا ده حجده فيجا مفروتيه Sedama çekirine wan pîzeyê di rastiyê de alîkariya kesên ku ji bahoza Michael zarar dîtine ne ku demek nêzda li Carolinaya Bakur pêk hatibû. Akdeniz perê ku ji firotina wan pîzeya berhev dike dişîne kesên ji bahozê de zarar dîtine. Heta niha wê 18 ji wan pîzeya firotine. Akdeniz baldikşine ser wî yekê ku ew tenê ji bo alîkariya kesên ku ji bahoza Michael zarar dîtine Burger Pizza difroşe û amadekirina û pîjîna wan pîzeya jî bi saetan dikişîne. Qazanca ku ji firotina wan pîzeya tê jî mağdurên bagera tê bexşkirin. hani yani تخوزم يعني تبدي خلق تبين يعني قوي يعني بينا تبكم بدن خلق يعني Akdeniz barjê ji bo alîkariyê kesên ji bahoza li Porto Rico'yê zarar dîtine kampanya alîkariyê de dest pê kirin. Ji ber ku wî gelek feqîrî dîtiye, dixwaze kampanya alîkariyê li dar bixe. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.